Dembaş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saad, bînerê bernamê morkirin. Ev hemû geştnê xeleke kedî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girêdaye. Di vê xelekê de jî dê me çend babetên giring hebin ku bi êziyatî ve girêdayî digel her du mêvanên xwe yên hêja rojnamevan Mizgîn Şikrî, tu bi xêr hatî bo bernamê morkirin. Ser serê min, spas. Dîsan jî mamosta Cafer Sima wek rojnamevan, dîsan wekû berpirsê ragihandina bingehê la Rûstayê Dor. Bi xêr hatî tu jî. Gelek spas. Belê bînerê hêja berî em biçîne nav babetê xwe de di em û gudara vê stranê dikin ku bi navê Şervan e ji layê her du hunermendên genc hatine dirustkirin Xalid Êzîdî û Rana Silêman û morkirin berdewam bin. Belê bînerê ji ew diyar ev strane jî peyv û awazên hunermendê mezin ê me Êzdî ku Dexîl Osman gelek spas bo wan û vê stranê. Bînerê ji dam hûn evî kurta filmî bînîn paşan em ê her du biçînin nek mêvanên xwe û gengeşê ser babetê xwe bikin. Belê careke dî silav bînerê hêja niho jî careke dî xêr hatin bo navê werkirin. Kak Cafer heka em ji te dest pê bikin ku bijîn bara doxê nihoyê Êzidiyan dîtina te beriv kove çi de. Piştî birîna bitirî du sal û nîva ser wê kara Sendalê. Gelek spas bo bo wê mêvandarî kak Ekrem û programê we mûrkirin. Hûn dizanin yanî dorhêlê Êzidiya waqe'ê Êzidiya Ji seyê heştî 2014 hinekî berev guherîneke êkcarî çû. Yanî Êzidî heta berî 2003 zanin mareke kêm nêzîkî 10 sedê tinên azankirî bûne azadiya Kurdistanê sî bera hikûmeta Herêma Kurdistanê bûne. Piştî 2003 hûn zanin azadiya seranserî piraniya manteqê me diyet Kurdî jî vîje bigire ji manteqê me Şingal heya bigehî Behşî Qûb Ezanê. Heta 2008 2014 tu zanî dirbeke giran yanî Kurdistanê bi giştî keft û bi taybet jî di nav vê pila dijmine de an jî vî vê jehra xwîna wî de dirba hera mezin koka Êzdiya taybet jî li menteqa Şingalê û zanî kuştin malwêrankirin bederên berz tirb serê gelkî hat. Ji ber hindê jî zû bi zû renge ev birîne nête saxkirin. Ev birîne renge vekêşitin çunkî Ji mezintir ji her tiştekî ji bilî birsê, tirsê, revînê, malwêrankirinê, mesela hera keç û jin û zarokêk me. Yanî gehişte hindê çerxê 21-ê de însan yanî ji birs û têne bimritin. Zêdebarî hindê ev teherişa exlaqan û dûrî hemû bihayên mirovayetiyê bi serê xelkê me bi taybet jî keç û jina li devera Şingal hatin. Ji ber hindê jî waqeekî vê te mirov dan pêdanê waqeekî gelekî Î nexweş e. Lê ji ber rastî jî divê mirov xwe bê emel neke di jiyanê de. Çunkî Dîtina te tu yî geşbînî ku paşeroja Êzdiyan dê beriv başiyê ve çêtir hat van bêjin demê bêt de. Înşallah Piştî nemana DAIŞ. hêvîdar im yanî hêvîdar im yanî waqeê me pêşeroja me berev geşbûnê ve biçitin tayî li devera Şingar tu daxwaziya her kesekî şerîk li Iraqê li Kurdistanê dibêjte te heta keç û jinê Êzdiyan nêne azad kirên heta ku ew girtiyê di meydan hol Reqqa û Sûriya û van menteqê di ku di bin kontrola DAIŞ de nêne azad kirin. Renge kê yanî reşbînî hebitin. Lê bi na Xwedê û me bawerî heye înşallah ev keç û jin jî wê bêne azad kirin û em hîdar in pêşerojeke geş li pêşiya me hemiya bitin. Belê kak Mizgîn ka ne bijî nefsa pisyarê tu çawa dibînî îro paşeroja Êziyan piştî borîna du sal û bitir çar pêç ka ser wê karesatê? Belê. Pêşiyê spasiya te dikim ku ez mêvanê programê xwe kirîm hindekî em êş û nan ên xelkê xwe bîne pêş çav. Bi navê Ezdayê û bi navê Êzidiyatiyê, bi navê tevaya ewan kuç û jin û zarok û dervederên me îro êş û nalan da şev û roja dikene yek çavê wan li hîviyekê ye ku Êzidiyatî ev ber ev rezalet û nexweşî de ser yên dîtîn hindek aramiyê bibînin. Pêşî ez dixwazim jî her kesek di minberekî ragihan raderkevit bi navê Êzidiyan û bi navê Êzidiyatiyê xiyanetê neketin û rastiya Êzidiyatiyê bînte pêş çavê xwe yan jî bi navê Êzidiyatiyê nête ser minberên yên azad û behsê Êzidiyatiyê neke yan jî demê xwe da dibêjim û ji hemû Êzidiya jî dixwazim di rojên bê de Demê bi navê Êzdiyatê çine fermanberekî azad, hêvîxwaz im êş û birînê wan bi rastî veguhêzim bo xelkekî da ku xelkek bizanit îro Êzdî di cî de dîn. Sererayî ku li karesata Şingarê 3800 jin û zarok û pîr û ciwan hatine keftine destê ê wan hovên ên DAIŞ de bi tirî 350 hezara bi tenê Şingal û derdorên wê Êzidî aware bûn û eva du sal û pênc mehan em dibînîn ku barûdoxê herê xirab tê de derbas dibin. Êzidî pirt û belav bûn. Her yek bi welatekî keft û kesek nizane çarenivîsê ê Êzidiyan wê çî be. Hîviya me ew e ku hîviya cade Êzidiyan e ne ya me bi tenê jî. Çimku Êzidî niha bi tenê hîmaya welî dixwazin. Ji ber ku bawerî bi hêzên navxweyî ne yên Iraqî ne yên Kurdistanî nemaya. Çimku hêzên Iraqî di di cihên Êzidiya de bû, hêzên ên Kurdistanî jî di nav de bûyne. Ez ji ber hindê jî baweriya Êzidiyan bila em derewê li xwe nekeyin. Di niha de bi tenê çavê me li hindê ye ku em ji la Ji çi bête kirin da ku ew baweriya Êzidiya bi wan hêza bê, betin bi wan bêjin Kurdistanê bi Iraqê bê. Eger eger welatên cîhanî eger welatên cîhanî Êzidiyan neparêzin, bi tenê pariyê devî. Bo Êzidiyan ne giring e. Çengû emanet û hebûna wan û jiyana wan giring e. Ji ber hindê jî xalê diyar heyne em dê behs kein bi dirêjayiya bernameyê da em pirsê xwe ji bîr nekem. Lê bêjîn hîmaya dewelî yêkiş omîd û hîviyên Êzidiyan here giring e ku bi çavdêrî welatên dî hîmayeta Êzidiya bidin. Çengû çardorên Êzidiya wê dibûyne kesanên tundrew, hizra tundrew berdewam hate şandin. Baş heke nehate kirin ewa hîmaya dewlî heke nehate kirin. Eger nehate kirin em zanîn jî ku rojane Êzidî wê pirt û belav bin û rojane ji çavê Êzidiya ji derveyî welatiya tenê Êzidî çî rengê hebitin ji vî welatî bar dikin ji ber ku da jiyan û şeref û kerameta xwe biparêzin. Belê Seyde Cafer wekû berpirsê ragihandina bingehê Laliş serekî li Duhokê. Bînî li torê komelatiyên Facebookê de gelek rexne li bingehê têne kirin. Tu wan rexne çawa dibînî, çî dibêjê wan ê rexnê li we digirin? Spas heke rexneyan ji bo avakirinê bin, çavê maçî dikin û em hêvîdar in rojane me pêşî boçûnê xwe zengîn bikin. Tebî ew bingehê her muessese gelek kar bikitin dê gelek rexne çinê. Me muessesatê diyê teynê di Êzdiya û bi navê Êzdiya û Êzdiya dikenin û Hindek tişta teleb dikin. Yani me gelek çalakvan wê diheyn. Heta du sê sala çi tiştek nema yani serê van xolî sera kenîn. Kedê carekê em her sê me her sêke em sê şexsê alin Facebookî de. Çend cara mel mehafilê dewlî ev daxwaziye kirî. Mutalib min el umem el muttehide wel emrîkan bi înqaz mextufatan êzidiyan. Baş e yek kep tinê jî xilas kirî nehatano. Yanî hindek tişt heyn çênabit mirov nê xwe bikenit. Heke ser Facebook ya bi xwedê wê gila Swêd jî nanivîsim Facebook ji min nê razî bidin. Kaka kiram Facebook ne miqyas e. Me gelek bi hezarata Facebook me yê heyn piştevaniya me dikin. Bes ew ê birayê ê nexda me diket bila bêjta min ser filan esasê ez nexda. Bingehê alêş carê berî her tiştî muesseke roşenbîrî ye. Muesseke civakî ye. Xweyî 7000 endam e. Yanî ew kaka kiram her tiştê em lalişê de em nikarin Facebook de bêjin. Ê parê yek heyve yê laliş dete êzdiya. Hingî çend van munazamata û evê bi navê êzdiya êzdiya dixapînin û taban bin perda hizbiyatiyê de ha. Çunkî bêje min filan muessan şexs bin perda êzdiyatiyê de şol diket hiç min bawerî nîne çunkî her muessek ekîd girêdayî siyasetekê ye girêdayî ew parê heyvane em dene êzdiya bawir bike Bi sala pexşîna muesata û ya van van çalakvana û evê van van tişta dikin bi navê Êzdiya û Êzdiya dixapînin, em em nikarin her tiştî bêjin. Tenê em em hezarata micêwr û qewlbêj û zana û rî û maqûlê di Êzdiya alîkariya madî dan. Yanî bingehê Laliş çi biketin? Bingehê Laliş 9056 qutabî heta no ji 2007 were tenê milefê ê milefê qutabî û ku ku not sedê pitreya wan Xelkê me garê ne. Piştî ku li 2007 hûn zan kareseteke mezin bi serê xelkê me li Vehşî Qubehzan jî hat, 24 cihê li piştî Êzî newêrim çine zankoya Mûsil bixwînin. Yanî salane milefê wan ê dil de hezar, 2000, 100, 700 salane em ê digorin. Ê ji aliyê diyê me dî ve ê partinê Serokê Bingehîlalê Cenabê Şêx Şamo nêzîkî 500 îma, 500 sêwî welew ne ciwana êtîm bê semiyana Ê harîkariya madî de ye. Baş e, ew rexne dikin evan dibînin van karê we. Ê nizanim heker van tişta binin bila kêmasiya ji bêjin. Ekîd ez bijim te ma kêmasî hene. Misa gelek kar bi gelek kêmasî hebin. Bes tu bêjî çûnekiriye ve bîraniyeke bi rastî. Yanî bo cihêla tiştê me pê çêbûyî wallah hindek kêmasî hene me nîne. Me pê çênabitin. Yanî berî çend çend hefte du heftiya ez bawer dikim li vê vê min du kura cihêlê me çingar rêz û silavê din bo re. Yanî dîsa te pirsiya jî got kesî çi ji min re nekiriye. Êk ji wan kak Etnan wek li bîra te bê. Ew li şi'rê ji bo te gotiye ew me wekû lalişê bo re tescîl kirî. Stodyo bê beramber û me liqayê kirî û me li televîzyona Kurdistan TV'yê mêvan kirî û me yê biriye radyoyê û şi'rayê ji me ya tescîl kirî me gotî tu ser serê me hatî. 20 şair bi tirên me yê Şingalê ev nêzîkî du heyve em em berdewam xizmeta wan dikin. Ê hindek cara tu rovî nîne. Şêx Şamo 500 dolar da kak Faris ez nizam bo çi di vî muberî de negot. Vêje heker ewî nedar te halê xwe nizanim. Ke çawa behsê 300 hezarê Meclis Ruhanî kir, 300 hezarê nizam ê civata ya parêzgeha Mûsil, bawer ke piştî çoye pêşkêşkirinê serokê bingehê Laliş 500 dolar pêş wî kir. Yanî me ku me sedahata neşata. Tek rojnama nava Êziya derdikevt rojnama Dengê Laliş e. Tek govara nava Êziya derdikevt govara Akademî govara Dengê Laliş e. Bernameyekî li karesata Şingalê de kaka Kiram bernameyek rojane me radyoya Duhok pêşkêş kir. Rojane 180 heleqe me bin. Rojane di nava awara de, nava xelkê xwe de bingehê me yê Laliş. Here destpêka karesatê me hemî bi zav û çalakiyê xwe sekinandin. Bingehê me yê Laleş lijnê taybet çêkirin. Pitirî 15 şahîne te bes rêya bingehê me yê Almanya girt. Bingehê me yê taybet Şariya û Xankê. Yanî niho jî rojaneke mutabaa Facebookî bikin. Yanî ne muesseke wisa yê mezin û bi vî hecmê neşata te û bi vî meblexê mezin ê pareyî ku pêşkêşî êzdiya diket, ê wela ez ez hema ez bêjim te dê me kêmasî jî hebin. Bija gava kêmasiya bêjin, gava qenciyê di me bêjin, neşata dê di me bêjin, bila kêmasî di me bêjin. Belê gelek spas. Kak Mizgîn wekî Seyda Cafer gotî bingehê Laliş xizmeta êzdiyatî geleka kirî, alê madî bet, alê menewî ve betin. Erê bo çî de rexne hûn lê digirin? Welahî bombe xweş e Caferî bi xwe cewaba xwe da weke hêvî bit nek tehkirina bi cenabê heval Cafer çengom heval têkîn em ê çîn behsê bingehê Laliş bikin. Bi rastî her dezgeheke bi navê êzdiyatiyê Navê Êzdiyatî û Êzdiyatî ser da bibetin xemet da peyzek ji bo hizbekê rastî me pê nexweş e. Ewî bi xwe got Kek Muzî tu jî bingehekî çêke. Ez ê xilas bikim paşê birêm tu min derfet da te tu wekî dilê xwe te methê Laliş kirin. Ne methê te kirîne. Em ji dê behsê Min dek çalakiyê xwe kirîne îro behsê Laliş bikin rastî jî navê Laliş nava Êzdiya dan gelekî pîroz e. Ez dixwazim ji Heval Laleş ew ê di da kar dikin, navê Laleş ji bingehê xwe yê rewşenbîrî vekin, bikine leqa Partî Demokrat Kurdistan bo rêkxistina Êzidiyan û bila çi kar dikin em rexnê lê nagirîn. Eger navê ez ê xilas bikim. Ez ê xilas bikim. Mezintirîn karên mezintirîn karên ku tu dibêjî em parê deyn bi cêwra ev nefriyat û diînî tu yê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê diînî. Ê tu jî ji hikûmetê bîne Tu hikûmeta Herêma Kurdistanê tu ji hikûmeta Herêma Kurdistanê diînî tu têre bes bihêle ez baxim bira min uslubê Eve ne uslubê minaqeşekirinê. Ez ê peyva xwe xilas kem. Te çi heye bêje. Ez ê peyva xwe xilas kem. Me me wekû êzdî me weda ser xwe dayî ku wextê bi navê hizbî bête kirin temam. Min hindî kar kiriye 3 8 2014 de heta îro min rojekê jî nesekinî me min xizmeta êzdî min karê kirî lê min navê parta xwe nekiriya. Bin cihên bi navê parta min bikin parta xwe bikin. Bi navê êketiyatê bikin. Exnê ji hemû dezgeha dikin, min partî dikin, min êketî dikin ku min qesir bûyîne çenkû wezî ya bi te dixwazin. Ê taybet eger em bêjîn laliş çi kiriye bo çi em rexnê laliş dikin, laliş bi navê êzdiyatiyê dirûatiyê diketin, pare ji hikûmetê werdigirin, ji hikûmeta Herêma Kurdistanê werdigirin, înitin bin perda Partî Demokrat Kurdistan de xizmet û hizbiyatiyê û formê di hizbî pê de girtin. Ev e ciyê nexweşiyê ye bo me bi rastî jî. Bila bîn tu bi navê êzdiyatiyê karan bi navê êzdiyatiyê biketin ji ber ku em ji da wekû êzdî bizanîn rexnê li kê de bingehê Laliş bigirîn em nizanîn çi ye û Laliş zanîn çi ye. Laliş baregayekî hizba partî ye yan jî Laliş baregayek seqafî êzdiyan e hemû êzdî tê de xizmeta xwe dike. Ev ê rexnekirina me Laliş. Çengû bi tenê Laliş heger tiştê wan ê gelek êz xweşî lê dikim ê baş kirî tu çi ye? Komeke gencan gihê êka joreka E'lamî çêkiriye ya ku cenabê Ce'fer Simo behketin teşkirina torên komelatî komek çêkiriye û xelkê Êzdiyê ku bawerî û bi rastî xizmeta Êzdiyatiyê dikin dişkînin. Ew e ya xizmeta here baş ya ku ew dikin. Ema heger çar talib neqil kiribin ji filan cî an filan cî hemû xelkê texsîr nekiriye. Cihdê xwe texsîr nekiriye û kesanê te wekî te û kesokî te jî texsîr nekiriye ka peywendiya bi rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rêka hikûmeta Bexda bi rêka heta parêzgeha Kerkûkê. Di niha de nêzîkî 500 kesanên Êzdî di Kerkûkê mûçe xwe werdigirin. Xwe em bêjin yekê dî niştimanê Kurdistan de tê. Li hêrên mala xwe li Duhokê dewam dikin, li Kerkûkê radibe xwestinî. Nabit em vî rengî teamulê li gel girifta Êzdiya îro tê de jî. Girifta me master şûnê ka em çi dikeyne. Girifta me partin. Bes kak Mizgîn. Belê fermo. Kak Mizgîn. Mesele bingeliş ne bingehê partiya. Bingeheke bingeheke. Te got em bin hizbat bin perda hizbatî dam şûn. Na negotiye bin perda. Te serê serê. Na na negotiye bin perda hizbatî. Heval bin tescîlê bûn zan. Bes bes wextê tu bingehek bî no wê bingehê me laliş wê li mantiqa Duhokê ye li parêzgeha Duhokê ye. Kengî tu hatiya te xwe li bingehê laliş tescîl kiriye û me gotiye te tu yekî çêne. Kengî me endamekî bingehî li ser esasekî me întîmaya wî ya siyasî qebûl kiriye. Eva tiştê xeyal in yanî kak Mizgîn welleh eva xiyaneta hûn êzdiya dikin. Baş e heger em bi milyara êzd pe ji hukûmetê bên dene êzdiya çi xerabî di vê de heye? Duwem, me yê êzdiya wê li nava manteqa Behdînan e. Em manteqa Behdînan di salata partî de ye. Çi guneha me heye heger endamê êzdî ê ku piraniya êzdiya girêdayî partî min. Tu ji were xwe bike endamê bingehî û saleke dî îşellah serokatî ji Şêx Şamo were bikirî. Ev e du. Ya sêyem me ne çar pênc neqil kirîne. Me 956 qutabî bi te neqil kirîn. Sêyem ma muxeyîmekî bo 220 talibê ew çêkirin me ne ser esasî kaveyî Xwedê bi Xwedê pitirya wan ew bine vê nepar. Ev ê berî pisyar bikî. Xir ew bine me. Ya duyê nefsî bingehê laliş welêketiyê jî hebû. Mekteb şûn Êzidî heta no kesî nabîse. Yanî heta no her kesî navê Xwedê tu bêje du cuamêra no her navê nebîstiye jî. Yanî mesele ew e em çu carî et Facebooka de ji xwe nagirin çi bingehê me bingehek muesesek şembîrî ya mezin e em piştevaniya kesî nakin kesî bişkînit. Çu carî laleş kesî naşkînit. Ew ê xelkê şikînin behra bitir hûn in ji hêla dawet kin. Hûn in par xelkê bişkînin. Heta no te beyanek an an tehrîsek ji bingehê lalî dîtiye kabrayekî naşkandî. Adahata me şat û me rêz û hemû wan heye yê biraderê me yê di nava siyaseta yeketiyê de kar dikin. Bo çi em heta no me nebîstîne gelo? Yanî sey heşt 2014 were me nebîstîn rojekê ne nava kampa ne rojekê hatîn xizmeta xelkî kirîn hema na. Vija ê me wekî dî kak Mizgîn yanî me bi hezarata naşatat wê te heyîn yanî Kak Cehfer be. 700 qutabî ev sala me di te exî êk ji daxwazî di xelkê me yê Şingalê bûye ji gencê me yê Şingalê bi rêka serokê bingehî hate vekirin. Yanî bi rêk hate vekirin. 700 qutabî berî zûa derbas bûyîn mesîrê wan muelleq mabû şirût jê nedigirtin çunkî du sala çiyayî de mabûn şirût jê nedigirtin bû terqîn xwe re çêbûbû. Dîsan serokê bingehî bi rêka wezareta perwerdê ev 400 ev şirût me hemî ilga kirin ano rona qutabxane ronayê te exî şerê. Eger tu derfetê bidê em ê Kak Cehfer beka pêş bihîn bingehê lariş newî girêdayê parteke siyasî be yan jî bi êziyatiyê be. Bingehê bingehekî êzidiyatiyê sirf welê ka endamê tu yê endamê tu yê çi guneha bingehê lalişa bila ê ê me ne mêtin wextekî di endam tê de bo çi no nayên karê xwe nakin bo çi mihawela nakin bi xwe xwe quwet nakin tê de. Ez ez natim Cehfer dibêj bingehê lariş bingehekî êziyatî sirf e. Tu yê girêdayê bi hizbiyatiyê be. Ew bi xwe ew ê destpêka ya peyva behsê bingehê laliş kir gotiye em bin perda hizbatî de em kar dikin bîner dikarin ya dubare ji me tê bînin. Min tenê min tiştekî bêjme min vê tiştekî bêjme ew telebêt yê îro li ser çiyayê yê daxilî herêmê dijîn kampa da dijîn bo te axî bitin bo neqilkirinê bitin yek cî nemaye min dengê xwe negihanê Ema eger tu bêjî rêka bi hêla li şatîne ew te hezibkirina kariye ser xelkê me em vê dizanîn. Ema ez êk ji wan ez êk ji wan ez êk ji wan kesa bûyî me bi dehan karê ragihandinê me ser kirîn me dengê xwe gihandî lê te hezibkirina te hezibkirin beyan beyannamê tu wene yê to bo Nadiya Murat derê demê Nadiya Murat hindî kariye we beyannamek nexwar wan got Boçî li Sihêla rêgirî tête kirin? Boçî li Sihêla nan ji xelkê me tête birin? Bes çi eleqe tê vî Nadiya Murat re ye? Yê piştevaniya Nadiya Murat kir yar am. Eger hûn na na eger hûn eger bingehê laliş eger bingehê laliş hin xemêt êzidiya daya û hin xemêt têt xotin kerem ketin sibeyî binamekê bînte derê li ser Sihêla bo xelkê me tête nan birkirine li Şingalê. Boçî xelkê me nikare pariyê jiyana bînit û bibet. Eger hûn nizanine Hûn vî dîv neçûyîne ev e ser vî minberî jin. Piştî sal û nîvan Sihêla bûye mezintirîn rêgirî bo pariyê jiyana xelkê me yê Şingal. Em dixwazîn ev rêka Yê ewlî daxwaz kirî yê ewlî daxwaz kirî herdî sal eva hindek çi meselê mîna tu dikarî tu rojnamevanî tu dikarî biçî hanê muadê em tu dikarî biçî raportekê çêkey ka bo çî ev rêgiriya tê te kirin. Me bi dehan raport çêkir Şingal da bi raweş Herêma Kurdistanê bila kerem kin destê xwe Şingalê Mizgîn. Xeletiya ha navê Êzdiyatî xan. Xeleti tu navê kitaba. Na na tu Êzdiyatî ser da bî birayê min em em muessesayeke şer 7000 endamê hey hêj em heqî nadina xwe bi navê Êzdiyatî. Îma wê em Êzdiyatî bixapînin du postê Facebookê ew kem û eslen çi binema bibiney ez vê kê nakem ez dê tiştî fiilî kem. Yek bingehê laliş sertaserî manteqê Êzdiya Bes holêt laliş, holêt laliş, yê ku em hemî taziyê di xwe lê dikin, hemî di bin îşrafa lalişê de ne. Yanî hindek tişta. Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê di wextî de bi hikûmet li dîv hikûmetê hemû hizba ji tê de kar kirî. Ew pareyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûne malê Êzidiya bûye, ne ê laliş bûye, pêdivî nake di rêka lalişê çunku laliş, çunku laliş di hêre de hizbiyetê diket, karê hizbiyetê diket, Ji ber em dizanin. Kak Mizgîn mena mena di wextekî kak Berhem Salih jî reîs hikûmetê bila mekteb şûn Êzidiyê jî tevra Êzidiyê Ser kak Mizgîn nivîsînga kar û barên Êzidiyê hevek Niştimanî Kurdistan ve bo çi rexnê li wê nagire? Karên xwe kirîne û em rexnê jî lê digirîn. Eger ez berî Çi kir tu dikarî bo me bêjî çi kirî? Belê lê ne te dibêje hezar îna îna lê ez dizanim xizmeta xelkekî kiriye Para bo xelkekî îna ya, daya xelkekî hemû ca ji em rexkeyn çengû ne astê pêdiviyêt îro xelkê min û feqîr û her tê da dijîte. Demê em ên bêjîn min 2006 jin îro beş destê DAIŞ wê hatî. Hindek ewn Ya rêka kê hatin? Rêka Laliş hatin. Ne bi rêka kê hatin? Rêka hatû bi xwe kenê. Me çi te bikam? Tu li aliyekî gele yên hikûmet. Aliyê bêjî 2800 û tiştek naciyat hatin. Anî heta rêka nivîsîngeha kak Nêçîrvan. Rêka nivîsîngeha jî em ê li bi rêkê hatîn. Hindek ji wan wê ji Tilehfer hatîn, hindek ji wan wê ji rêka Rojava hatîn, hindek ji wan wê di rêka Şingar de han, hindek ji kesa ew xwe wê di revîn wê de hatîn, hindek ji wan kesan li Wanê dikirîn. Nivîsîngeha kar û nivîsîngeha ya revandiya ya ku îro ser bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ve, ser bi cenabê Kak Nêçîrvan Barzanî, wellahî em rexne spasiya wê dikin. Lê heke ser bi hikûmeta Kurdistanê ve û heta hikûmeta Herêma Kurdistanê nikariye nivîsîngehekê çêkir, cenabê Nêçîrvan ku şexs çêkiriye. Niha ku serokê hikûmetê çêkiriye. Serokê hikûmetê ew parê ji berîka xwe dide an ji hikûmetê dide? Bavê me va parê li erdekî parê hikûmetê akî tu rexne li hikûmetê dikey aliyê dî tu bijî parê hikûmetê. Hemû rexne dikin çenku ne dîv astê xwe yê pêdivî da bûye ji bo Evê ezgeta evê ezgeta mesela kêmasî hebe. Cabral dera den dibêjin eva Nêçîr Barzanî ye. Eva Doktor Berhem e. Eva filan e. Em ne vê dibêjin e. Em ê dibêjin êzatî li dîv timûhên me, li dîv pêngavên ku îro Hikûmeta Herêma Kurdistanê dixebitin, dereca astê yê xelkê min tê de feqîr û hejar, xelkê sarê xwe difirotîn, xelkê deynê kirî, xelkê malê xwe difirotîn. Tu yê dizanî û tu ji wê dizanî û ez dizanim û îro bînerê ê Besadê Berhem em werkirin ji hemû yê dizan ez ê çî dibêjim ew ê di meanavê ku wan gelek ê dikariye Jin û kuçê xwe, xwişkê xwe bînin û zarok xwe bînin, yan tenê ew ê tînayên ji ev deynê tînayên, lek revîn wê dihat, ema heke parek van hat bita terxankirin ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê, ez nabêjim carek Nêçîrvan Barzanî çunku hikûmeta Herêma Kurdistanê li Herêma Kurd dîv a êzdiya û dîv nexweşên êzdiyan da bi rastî jik gelek xizmeta me nekiriye, ne xizmeta me nekiriye, em ne jêr razî ne. Baş e. Mesela kaka Ekrem baş ruxsat yek deqe zehmet nebe. Mesela nerazîbûnê mesela erê bi xwedê hikûmet her şniho heta handa salê dî biket Derheqa xelkê me yê bêgunehê şingar nakevit eva muzayîdat bo revên. Ya duam kak mîn hûn hindek cara xwe sor didan, sora didan. Yanî wextê hûn yanî wextê Can Paul Sartre dibêje wextê yan muflis dibit xwe çêt xeter didit. Ji hindê jî Nadia Murad piştevaniya Nadia Murad kirî her am bûn. Yekemîn beyannama derê tu dizanî yanî çi Ya Nadia Muradê hûn bûn. Kak Mizgîn kak Mizgîn yê piştevaniya Nadia Murad kir her em in. Tu dizanî wek şexs jî Nadiya Murad keseke ezîz bû ew tu bi xwe jî dizanî hevalên şexsî ne wekû Lalişê me bira teqsîr nekiriye eva vî mewzûê tu nekî. Mewzûê duwem mesela piştaniya Lalişê bo êzdiyatiyê ê baş e her menhecê êzdiyatiyê ne û sertaserî medarisê tê êzdiya xwendin bin îşrafa bingehê Laliş de yanî hindek tişta wijdanê xwe bitene şolî. Em wijdanê xwe deyne şolî. Yanî wextê bin Laliş madî ye em harîkariya xelkî bikin. Wextê em mihrecata û govara û rojma û bi xwedê 6 saet Ji erşîfê bingehê Laliş 1000 û tiştek lîqaat bes me yê gel naciyata 6 saet ji wan naciyata me bes teslîmî lijna vekolînê kirî. Min divêt vê tu bizanî te hecim kirin min divêt bes vê derfetê bidene min. Hêrişkirina me bo ser Laliş çend karê baş kiribin hind karê xirab jê teyîn çinku êzidiyatiyê wê teslîmî hizba dike. Bi rastî jî tu bi xwe jê zor vê dibêjî. Me pê nexweş e parê hikûmeta Herêma Kurdistanê parê vî miletî ye ê vî feqîr û jarî ye ez bînim deme êkê hizbekê pê bi xwe dam bikim. Cim navê ke tewzîh bikim. Ev ê durû kirin. Ev ê ne iflas kirine, ev ê durûyî kirine. Kak Mizgîn, ez daxwazî ji te dikim tu dika mekteba şûna ve êzdiya tavê yeketiyê 1000 û tiştek min cêwira bom ratib ka xwedê şexsê Cenab Celal bîne. Dê bîne. Dê bîne xwedê tu yek reqame de. Te jî ew milefê heyî. Kak Mizgîn, te jî ew milefê heyî tu jî dê êzdiya. Tu jî dê êzdiya bes ê te sed mirov tênî yên. Xwedê bavê te ez bînim yek ji wan. Yanî îhtiramatan wicaha ê te wa. Wicaha ê te we jî sedek wê te heyîn. Jî nefsî lalêş we milefekê li êketiyê heyê, Silêmaniyê heyê, ew jî dena wan û wekî ew ê navê êketiyê. Ê partiyê anê hikûmetekê partiyê wellahî em destxweşiyê xwe dikin. Hikûmetê bes. Êkê hikûmetê partî nedene xelkê. Ê bes bes ê hikûmetê ya bes ser mîzaniya bes partî piştevaniyê li me diket. Ê tu bê Xelkekê zan tu çi dibêjî. Yanî tu bo me ji bo bo benazê te êzdiya. Em û nabînin ku ev rexnê hûn bêjin ev rexnê du cudayî tê te kirin. Êziya diket û du beş. Yani çi alî ve qasda? Yani niho rexne mesela xelk dê bingehê laliş ket, bingehê jirwan ket, ê ketî dê lê kadrê ê ketî tê zî partî ken. Tu nebînî ev ji ê Mesela mesela set ê ketî min rêz û ram heye û min hiç carekê jî ez tu carî wî tiştî nabêjim ê wekû siyaset biîşit. Min rexnewa heyl kadrê me êzdiyê tê ketî. Daim navê êzdiyatiyê te min mal ilm ew temsîla êzdiyan nakin. Ez jî nikarim temsîla Kî temsîla Êzdî? Ez jî nikarim temsîla Êzdî dikarin temsîla xwe bikin. Em Êzdî ne baş çi me xweş Êzdî. Tu nizbekî bira tu êk sedî. Te bikim heke tu bi Êzdî axivî. Ez nikarim wextê ez axivim li mehafilê de an li mehafilê de ez ê bi navê bingehê Laliş axivim wekû muessese. Malayî min rês e bi navê Êzdî ser vî menberî min ewil got ez rê dema xwe bi navê feqîr û jaran ez biaxivim çenku ez ê zanim çend zerara Feqîr û jarên Êzdiya tê de kirin, rojekê jî, her rojekê jî navê feqîr û jarên Êzdiya rojane di nav de, ez dizanim çî êş û nal heyne, ji berê ez ê ya dilê wan û dilê Mizgîn ya sotî ez îro wê dibêjim. Heke bite mesela şexsî kak Mizgîn. Ev e ne mesela şexsî ye, ez bite mesela şexsî cihêle şingal karî pirsiya waram pirsiya yek roja tenê ji kerema xwe. Were bingehê Laliş bis xizmeta teleba bike. Heke te deber kir ji ber telefona ne ku em xizmetê ne ku em êziyatiyê difirin ser xatirê hizbekê. Ev tişt nîne bes em êziyatiyê nexapînin. Rê rast kafiyetê çi ye em ê wê xizmetê bikin. Duwam Kak Mizgîn mesela gazina me hemiya gazina me hemiya gazin dewê teyîn. Ez ne ku êzdiyatiyê difiroşim. Êzdiyatî ez êzdî me û feqîr şanaziyê ji pê dibem. Mûyê tayê pirça keçeke mextûf bo min malê dinyayê xwedê xirê ye. Evê tu jî û me ser kirî û em yekemîn mihawila de'ma va cîhatê hate kirin dîsa Şêx Şamîka Perlemanî nizanim 105 milyon 120 milyon dîsa înana vê derê yekemîn wecba pêşkêşî na cîhata kir û em çawa bikin kêm e jî û gereka em ser bikin ser van minbara kar bikin ne ev tiştê xeyalî û ser Facebooka û filanî ho û nutalib min Emrîka û tê bê fayda gereka em ser waqe tefkîr bikin ne xewna û Facebooka. Seyda Caf gudîdarê te em gudarê bikin paşê em zivir bikin. Belê bîne rêja dana ji bişek dîdar li ser rolê rojnameyên û çalakvanên Êzidî piştî karesata Şingal û morkirin dê berdewam bin. Ji ber ku babetekî gelek giring e. Babeteke renge li ayîndeyî karîgeriya xwe li ser rewşa Êzidiya li Herêma Kurdistanê û li Iraqê de hebîtin. Ji ber ez daxwazê ji her Êzidiyekî dikem Êzidiye, kadrêt Êzidiye, kesayetiyê Êzidiyê civakî, yê ayînî, yê rewşenbîrî bûyerane bo çona xwe diyar bikin. Bi dîna min wekû Êzidiyek çalakvanê Êzidî evê ser partên hizbî ve bêyî ku ez navê çu hizba bînim dîtina min rolekî ew tune raye yanî eger rolek bicî rast e Rolek ta radeyekî dîtiye bel ew role bi tir berjewendiya hizban de bûye. We bi dîtina min bo çoneke geleke şaş e eger êzdî xwe kirasê hizba de veşêrin. Rastî çalakvanên êzdî yê ku li hinek ji wan bingehê şembîrî dana, hinek jê take kesî şol dikin, hindek jê tabiet Belkî dezgehêt hikûmî ne, hinek tabiêt dezgehêt roşenbîrî yê ji derve û nav de bi rastî têv karîsata bi serê êzdî tê yanî van texê cora û cinî roşenbîra û rojnamevan e zim texsîrî nekirine her yekê ji layê xwe ve ya kar kirî ku ev derdeserî û ev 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 arîşê ev karisate nexweşiyê yê bi serê êzdî hatîn bi çawa Ev alem, ev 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 dewlet pêşkeft yê taybetî ew din yê dîfaê ji mafê mirovat bi hawara xelkê Êzdî hatin. Nav Kurdistanê de jî heman şêwe çalakvanên genç hebûn. Karekî baş kirine lê cihê daxê heta niha jî berdewamî asteng bûne têne çêkirin ji layê dezgehên ewleyî sera gotineka rastiyê. Rastî noke dem demê hindê gelek rastî bêne gotin û pencel ser birînê bête danan nakire tu her duayê xî bêjî na wexte binwa hebûna şerîl gel Daeş hebûna dijminiya ev herême jî nasname ev ez dikarim bêjim noke paşexistina tecîlkirina krîzan ezemata nexê tivêt her wextê xwe de bête çareserkirin Da keleke nebim piştî hingî biteqitin û wez'ê me jî li bar biçitin. Bigireş dosya sizadan yan dadgehîkirina wan kesên berpirsyar ji keftina Şingarê û trajediya mirovî ya mezin lê çêbûyî. Heke hindek hizirken gencên dî çalakvanê jî dê bêdeng bin li ser tiştî bêdeng nabin. Ez bawer nakim jî heta ser bo dezgehê ewledhiyê jî biçite serê banghêşta van çalakvana bikin û zapê dene pirkin û belênnama pê tijî kin ku careke dî we nekin. Rastî van çalakvan û rewşenbîrê Êzdî du qisim bûn jî qismekî viya yanî mismir berdewam bûn gel çalakvan û tiştê xwe harîkariya dî û hindek qismê dî jî neşiyane ji ber ku hizba wa digel bin neşiyane harîkar bin ku cî şolê wa bikin. Belê. Xwedê pêtivî bû bi tir tişt diyar kirbana bo xelkekî. Ev nimûne ev karesatê vê gavê bi serê me êzdiya hatîn ê gelek gelek Diyar nebû wextî serî hatin. Yanî hosa rûn nedaye. Bi dîtina min heta radekî gelekî baş rewşenbîr û rojnamevan û nivîserê Êzîdiye peyama gihaye. Em dibînîn îro pêşkeftina teknolojî û wesîlên pêşkeftî ên ragihandinê eger nebana ez dibijim derdeseriya Êzîdiya gelek dê meztir li ba. Berawirdiyek mêjû bikim Çendîn fermana dîrokî serê Êzdiya de hatîn, dengê me nedigihişt ji ber nebûna rolê nivîskar û rewşenbîr û ragkarêt Êzdiya. Vê carê dengê me gelek cîhanê. Netewên Yekgirtî û dewletên zilhêz gelek Êzidiya ve hatin. Ez bînim cuzekî mezin bo ragihandkar û rewşenbîrên Êzidiya vedigerin. Vî biwarî de nabînim. Rastî jî wek mamostayekî zanko, wek nivîserekî Êzidî hîç sansor li ser me nebûye. Layê ev dezgehê em lê kar dikin yan ji partiyên siyasî ve bi rastî jî em azadane derbirînê ji reyê xwe dikin. Belê spas bo hevkarên bi aramî van dîdarê çêkirîn. Belê kak komutatî jî bi ser vê evê. Gelek spas bo hemî biradera. Zanî yanî bine cuda cuda ne. Her yekî boçûna xwe yê beramber. Yanî tesewura min di vê qonaxê de kak Ekrem. Niho tiştekî mezin întîzara me ye. Întîzara hemî êzî li hemî Kurdistanê. Hemî tê. Ew jî danana plan û rêk û elaqatê taybet bo na van keç û jinan. Gereka em hizir bikeyn, me çi plan hebit, me çi elaqat hebit, em di xizmeta hindê bin, ne bes tunê axiftin bin û û em alemê bixidihînin. Keçikêt Êzdiya li Reqqa û Mûsilê xilas kirin, bila em xwe tê bigihînin. Amerîka û Ewropa têne xilas kirin. Dorek me tenê yan li Mûsilê yan li Reqqa ne. 99 sedê keçê me li van herdu Rêk bînin zê li hikûmeta Iraqê bikin, li hikûmeta Kurdistanê bikin, li hikûmeta Sûriyê bikin. Her ne li vê derê van keçû jina xilas kin bes li ser Facebooka em xelkê xwe ê rezîl kê me di kampa de mêr, xelkê me di vîriyê mêr em tenê diînin. Heger çalakvanê me fi'len fi'len me divêta em xizmeta van keç û dayikê di xwe bikin werin ne sedehan kîlometre nava van du ciya de zixtê li quwatê tayin bikin van keç û Dijî boçûnê di van van rojnamevana ev ê dayîn min rêz û heta bo raye. Belê bila xwe taybet. Seyda Cafer te behsa wan keç û jinê di rizgar destê DAIŞ de hatin rizgarkirin. Wekû bingehê Laliş ev e nêzîkî saleke kiçeke Basî me Derwêş ku di zindanê lê û çî pêngav havêtiye ku rizgarkirin ew keça ji destê DAIŞ rizgar hat di zindanê de li Hewlêr. Saleke Nêzîkî wê zewicî û du zaro jî heyne. Wela berî geleke jî dîsa li muxeyîmê me. Eke hevalê me bes teswîrê ew ê wêneyê bo me diyar kin ê belê. Berî çendekê jî dîsa Hekîm Hindê wekû rojnamevanek biraderek min pirsî. Me jî. Te guna bûye Facebookê de şehîd tewerkî Facebookê de. Rast e rast e ev xwişka ez bi rastî jî min melûmat sed ser nînin tiştê ez zanim. Evel niha li tayîşa ê çi dara Hewlêrê. Lê ev meseleyet emnî bi rastî min pirs nekir. Min pirs kir, got ne min ev meseleyet emnî ne bi rastî jî. Yani me li sergeyê jî me xwastiye û me melûmata wek parlamenterek jî me zaniye. Ew jî bi rêkê xwe yê taybet mutabeeke cidî cidî kiriye û mutabeeyê mustemir in jî ji bo hemî êzdiya ne ev fêketî. Yani mutabeeyê mustemir in bo vê xwişkê û bo hemî keçikê me yê dî. Lê hindek çi tên tenê hindek cara Mesela em xwe jî zanin. Dibêjte me. Nêzîkî nêzîkî saleke sijnê de yanî heke çî serît em yanî ser çî hatê girtin. Ew ji destê DAIŞ berre sê hatê herkes dikevtê zindan. Pê wan zanîye digeştê meşka bibore kerce. Pê wan zanîye digeştê meşe ku gelek tundûtîjî kirin li wê li gel wê. Yani xwe sera cilkêt wê ku wextê ji destê DAIŞ berre sê ku cilkêt erebat berdabûn sera cilşek yanî hindek axiftin hat bora. Walla mesela tundûtîjî û van mesela îhana wê hekî bit bermaz bikin. Her çawa bitin. Lê hindek mesel te ez bi xwe jî min bi xwe jî min pirsyar kirî. Yanî biraderê me yê digel cihêlê me yê xelkê ê me yê muxeyîmî me ew kir. Ev pirsyara kir û me pirêkê xwe pirsyar kirin. Tîma tezîbê wan ez nizanim ava ew cara tu dibêjî. Ez bi xwe jî dê yekem wekû sahafiyek. Ser Torkomalatê nivîsî cemaet nivîsî. Vêca mutabi'ê bikin eger tu zanî li Silêmaniyê jî Gava ku tiştek dibêje te mesaîlê emnî ne, mirov nika. Çimkî em bingehekî roşenbîr hakî ne. Kak Cafer, min a gotî Hewlêr ku cihekî partî ye, belku eva keçeke êzidî em ê behs ne. Ez dibêjim te. Mesela ku keçeke êzidî ye, tu dizanî ser çi hatiye girtin, tu melûmat heye ne? Belê min melûmat heye bes. Wela ez min melûmat tefasîl nîne, heke tu bizanî. Melûmat miteekked im bes ez. Heke çimkî min ya ez zanim gotî ne mesaîlê emnî ne, tefasîl nedayîne min a. Û ez wehdê dem eê bitir bikim ke carekê bitir tefasîlê bisim bes tu dizanî ez hez kim tu bo me tewzîh bikey. Ew ji wekî tu gotî mesaîlê emnî ne çekêt ew in. Wekû me got bingehê laş yanî ku belkî we Mutabeaya kirî yanî mesela bingehî me çona kirî hemî şiyanê dixwe. Belê kak Mizgîn tu çawa dibînî wekû rojnamevanek ku keçeke êzdî ji destê dozger û niha bi te di zindanê de. Spas ez hesas dikim tu bi çekê min dixwî dîdarê çûyî jî min ez Ji ber demê bi rastî demê me Muşkileyê ne min jî heqê xwe ez bitir baqivim. Temam bi rast boçûn heval ên bazbî her yekê boçûneke xwe da. Boçûna cada êzdiya ji îro da wisa ye her yek boçûna xwe wekî xwe ditin. Lê pitiriya ya cada êzdiya xemxora ya ya bêjîn. Êş û nalên ên Êzidiyê hindekî dî jî hebûna ya Facebooka û Kak Cehfer behsê torên komelatî diket. Êzidiya me de tenê bernamek nebin, ez û tu ji elamê ne, tenê çend bernamek nebin televîzyona me televîzyoneke taybet li Kurdistanê nîne çûna berdewam neqil biketin ji ber hindê ji da Torên komelayetî mezintirîn fişar e bo ser hikûmeta Herêma Kurdistanê, bo ser hikûmeta Iraqê, bo ser êzidiyên Ewropa û ji dervê welatî jî û ez gelekî geşbînim ji torên komelatî û sopa ji bo di vî çerxî de eke ji torên komelatî nebe bi hezaran ti pişt re îmza bêne kirin ser mafê vî miletî û kesek nizanit. Lê destxweşiyê ji wan destxweşiyê ji li wî xelkî dikim îro heqê xwe bêdeng nebitin. Her kesekî êzdî bi navê êzdiyat êzdiyat bixapînitin ne bi torên kulatî de. Çî dibêj tê ez azad bîm ez inyawî maçî dikem ji ber ku îro de êzdiyatiyê tirs heye li hemû tiştî. Bi tenê ku torên komelatî mayîne em tê de derbirîna xwe bikeyn û ew kesê xelet navê êzdiya biket em şermezar dikeyn û destê wan xweş ew kesê xeletiyê biket. Dîsa li Herêma Kurdistanê. Ez gerek e tu tiştekî dewam bikî ne kamera ew çi. Dîsa li Herêma Kurdistanê ma kerê çi bikem çi çi revî çojde ya dilê xwe dibêje li vir nabe. Heger tu nizaniye çend kes di bin tirs û şkencedanê de revîne Ewropa te vê dê navê wan bi te bêjim. Heger te dixwazî navê wan bêjim dê navê wan çalakvan Ama kes li cî te rexne nake. Ez jî hatîme ez jî hatîme gazî kirin Seyşê min îm dayîne min mor daye ku ez kar nekim kar ê mirovatî nekem çendîn ên hemlên ên hat kirin ji bo harîkarî bo kes û kesanê di xwe di kampan de ez hatîme gazî kirin û Gelek gropa çêbûn xandin pere kom kirin ala ser feqîr û dînarek jî negihanda van feqîrê xwe. Taban dê Hemlet Elif Hemlet Elif şêx tê da wan pitirya wan kesan bûyne li berî aniha hizûr û bîrê wan nêzîkî partî bûn lê piştî karesata Şingalê em dizanin em zanîn dûrî partî bûyne ta ez bila xilas kim paşî tu çî dibêjî me derfet gelek carî wa daye te. Hemlet Elif, Para nehatiye komkirina heke baştirîn ewraq û hemû nivîsiye, me negotiye kesî ev ê yan ê ketiye. Me gotiye ve xêra Êzidiyayê û xêra heval û heval dostên heval û heval dostên min jî wa kirî, te ya kirî, wî ya kirî, destxweşî li wî Êzidî kên ê kirî. Tu bi xwe dibêjî bi navê Êzidiya. Her ji hemû yê gehiştî bi datayê gehiştî yekê ke ew kesên ser kar jî dikirin hemû ê komelatî belav kirî. Filan kurê filanî hinde gehiştê. Memnûnê tu anî spasî wan ke her îro Xema vî bi xotin rastî nemaye ji torên komelatî bitir em tê de êş û nalê di xwe behs bikin. Demekî wekî bernameyê mor kirin yê carekê bi rastî jî xemê xwe nagirne. Bes îzafeten bo axivnek mizgîn. Yanî ne meselan sekinandina her gropa bilakis bi groteyên talabana ew in bi gropa çi cemîyata çi dikin em wek çi wek şexs çi wek binga çi wek êzdiyatî dikin. Bes hindek çi dihatine wisa hatine kirin bila em xelkê xwe nexapînin guneh e. Xwedîneka hendeka qotîka şîrîn nîne Bo za xwe bikirin. Gelek hemle hatine çêkirin diravêyan ney dîraset kirîbû. Taban te muessesatê emniyê teyînê te hikûmê teyîn qebûl nakin. Da te behsê elif dînar kir. Elif dînar bi xwedê bi xwedê yekemîn car dema ew ê kirî ez bûm. Li bingehê riş. Bingehê riş tu bi xwe dizanî. Tu zanî şilayê şilayê parastinê û asayîşê ve hatiye qedexekirina? Îcaze heza. Belkî we diya belkî xeleleke meselê we durist Xizmeta xelkî nekiriye. Me dihêle Em çûn me nedigot em çûn me nedigot ê ve partiyê ji ber hindê. Erê ez ewil şexs yê wereqa dolar serokê bingehê lar ji bo sindoqê nekir. Nebû me têkiliya. Nebû me. Ne tu bêjî gundî jî mesela hijî her tiştekî xizmeta xelkê me kir. Na awara de bit, bo keça bit, bo zaroka bit, bo xelkê mêlka bit. We'de bit ez li bingehê lar bi rêka serokê bingehî yek şexsê de'ma Kî ew kir em bikin. Spas dikin eger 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 harî bike spasê wan dikin her xelkê xwe bikin lê em dixwazîn ne rêgir bin dehan teqrîr û cihê çûyîn ser me ji nav wan cihên êzidiya yek cihê heye no kar biketin ji bilî we evê nêzîkî bin sîbera ya dike. Belê ser ew ji ber demê me ji me dîtina Seyder bijîn xêtaba êzidî niho ne xêtaba herêk bi xwe vedikêşitin. Eger çi bi kurtî. Mesela xitaba xitaba siyasî zehmet e çi carî ne hefteyek. Ne siyasî ve êzdiyatî. Bes xitaba dînî geleke muhîm e fi'len me xitabeke êkgirtî ya dînî hebe. Illa mesailê civakî kak Ekrem me bivêt me nevêt nuha waqi'ê Şerq el Ewsatê hemiyê hinekê gor gor setê bivê me nevê. Ê baş e ez mueyîdekî partî kak Mizgîn mueyîdekî yeketî ye. Hema çi carî xitaba min û ne hefteyek. Ya siyasî. Baş e boçî êzdiyatiya we hûn pê êzdiyatî ji navê. Êzdiyatî divê êzdiyatî. Belê baba êzdiyatî ne. Gelek cara êzdiyatî de her ji bo egerê çene hûn xwejek dûr. Tu zanî kak her tiş her hizbek bit her cihek bit bê xizmeta yek. Keçeke me, xwişkeke me, birayekî me li biket, we'de bit bîne çi hizib bit ez ez bi rêka bingehê laliş ez çavî me çikam û yek rib'ê bigehîn te zarokê. Kitaba Êzdiyan çu cara nabite yek, esil gel nebite yek, boçî çengû daymen xwe firoşa û kanên ên bin zextê hizb da piştî cuda diketin. Di îro da kesên gelekîn azad di navê Êzdiyatê gelek ciwan Zixtî li partên siyasî dikin. Li ser vî mêze ez dibêjim her rojekê Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi dijî berjewendiyên êz bitin çu cara ez teşerifê ji nakim min rojekê ji endametî ji Yeketiyê de hebitin. Ser vî mêzeyê dibêjim. Mizgîn bes ji kerema xwe axir axir comment. Yanî da em besê gudû bixapînin. Niho em êzdî xir daxwaza kotayê dikin li perlemanî. Şênerê Êzdiya li Kurdistanê. Nexêr nûnerê Êzdiya ye. Nexêr Şêxê daxwaza nûnerê partiya ye. Baş nûnerê partiya. Şêxî li perlemanê daxwaza kotê bo Êzdiya kir bo çi Yeketiya qebûl nekir? Yeketiya bo çi qebûl nekir? Kota bo Êzdiya pênc kota bin. Mana tu tu mana bo Êzdiya. Tu xwe dikê xem xwe. Kota. Yeketî li dirahem. Mana bo çi bo çi xizmeta Êzdiya? Cafer Simo wekû berpirsê ragihandina bingehê Laliş Duhokê spas bo te û hazirbûna te di bernameyê mor kirin di dîsa rojnamevan Mizgîn Şikrî tu ji nûn û hazirbûna we. Gelek spas. Rêja em hatine dimayê lê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembe kedî bimînin çavdêriya Xwedê de.